Dimahîk dîmenêd rehmetiya kamîra Karzanî ev hebûn ku Karzanî di vê leqtê de heke dibêjin dimahîk car bû kamîra xwe bi destê girtî piştîngê tasê girtin û kamîrayî di vê rê lê hate dizîn bi lêborîn ve. Bira wekî hîn dibînin her cihekê karakterekê film kartûngî filmê Dîsnan yê lê wekî vî ev şîre jî min got ez ê çim rakem eve paş bira min got ê hela dê ev berê xirayê li mirovî em çûne di vê cewî de bira bes sekene cewê va sefîna min zêde hejê kir. Jî wekî wê di sirayê de bûn cemaet. Dimahîkê em geştine dimahîkê ew çîne sefînê de dêne çîn. Sefîne vêrê gela batî çin bes şînwarê canet lê yanî her merhele bo merhele karaktereka film kartûnkekî va girê de an filmekî Disney veyê girê de wekî insan sekene ev darê tu dibêjî xirêt hatine çêkirin bi destî canî û ev cihê wekî dibêjin cihê befrê film kartûnkê herî yê serhindê ye. Şîvekî gelekî can heve jî her wesa gelekî can hatiye çêkirin û ewdiye aramiyeke rastî aramiyeke xweş e di sefînê de bêdeng nava dîmena bi çî te ew dîmenê dîtîn tu zanî çîrok ser çi ye yanî hemî hatiye çêkirin. Ev xebsa hîn bînin înan bawer kin xelk du sê saeta yê tu rastiyay bes tu hêviya vê meselê bît. Ez jî yekê şo me du saeta diris ez ê mayî min cihê xwe yê girtî heta vî dîmenê bînî were pêk ve sekine cantirîn dîmenê Disneyland. You can feel it in the air with us right now. Let it take you back to the first time you felt it ignite. All the stars in your sky. Do you remember? Find it in your Find it in a friend wherever you are. You don't have to look too far. Charmant petit pantin noir, éveille-toi.